Em navenda Qersê nêvanê te ne. Helbet ku ez apê xwe nas dikim lê dibe ku hin temaşevanê me cenabê we nas nekin hûn dikarin xwe me bidin nasîn bavocan? Ayhan Birazî, Siba te xêr xêr hatî. Ez behsa xwe ew ê bikim yêgenê xwe ra, biraziyê xwe ra. Ez sala 1946 a meha Gulanê gundê Qersê Dîgorê gundê Nexşonê hatime dinê. Çar bira hûn in. Du du qîz, du du jî sê kur, du qîz. Pênc. Bavê me pir meraqê xwendinê û pir ehlê xwendinê û kî derê kazetek, perçek, tişte bîta dikire cêwa xwe danî digo hela bixwînin. Eva çi dibêje? Behsa çi dike digo. Digo yetişmî bê. Bihata şeher ez zar û Şeş heft salî bû. Ez xwe re danîm şeher digerandin digo kî dostê me ye, kî tucar e, kî rind e, kî baş e, kî siyaset e. Şeher nas bikin digo. Şeher nas bikin digo. Me gele belengazî dîtiye digo. Îca em danîn dane tanişmîşkirinê. Em sê du apê min jî hebûn, em malê sê bira bûn. Herekî me gencek em diçûne îlkokilê, me tirkîtî nizanibû. Îja ew me hebûn, çalişanê me hebûn, îdareyê cê me hebûn, ewana ji Ahaskayê hatibûn. Îja ewana tirkîtî hînî me dikir. Kîjanê me jî kurmancî xeber dianî, bîbera ew davîte devê me, diguhere kelimê dûzke werî. Em wisa dane ew kirinê. Îja me mektev ew bû îlkokul xelas kir. Wê ew ê va. Bavê me got îlkokul na bixwînin hetanî dikarin bixwînin. Em sê kurap anî şeher da sene 1960 senesiyê mal kirê kir. Yiyacega me, îçecaga me temîn kir. Xwe ji hat ser me re sekinî got bixwînin. Tek çara me xwendin e. Xwendin, xwendin, xwendin. Apê me alim bû. Apê me rewanê kerwana ve hatû çû Farqînê Diyarbekirê medrese de xwendû. Bilîştî bû. Navê wî ya çi bû? Mele Hesen. Erê bavo. Mele Hesenê Yê re digotin Feqî Hesen, digotin Mele Hesen. Gelek alima dihat cem ders hilda. Îca ew jî digot min zêde nexwendiye digot. Xwedê şer. Xwezila min zêde bixwenda digot. Pir eşqê xwendinê bû. Ew ya min dane ew kirinê. Îca em kokena xwe bêjin. Nika çalış eweke xewata me heye. Ez wê xewatê ser kokena me û kal û bavê me kurê ketine, ku hatine, çi ewê dîtine em ser wê ya bêjin. Em eşîr in. Em kurmanc in. Me re duên mala feqî, mala feqî. Ya mala feqî ku hatiye em wê bêjin. Em xelqê Diyarbekir Sîlvanê. Navê Sîlvanê jî Farqîn ye. Em 1700 yıllarda falan Farqînê em azîzê aşîretî hûne. Azîzê aşîretî. Azîzê aşîretî dora mîra Mîr Osmanî ew kirin hildan sene 1745 45 mîr dane îptalkirin ew kirinê îja huzursuzluk nav de hebû. Kal û bavê me gotin em wê huzursuzluxê derbasî topraxa nika Iraq Berzan bölgesê. Ya ew çaxê Iraq Sûriye tune bûn. Derbasî Berzan bölgesê bûn. Kal û bavê me got em goçebe ne. Got em heywanê xwe va, konê xwe va, ker û hespê xwe va. Got me bar kiriye sulala me em çûne wir. Got em çûn xelqê Iraqê got me evtî kir. Yanî me dexesî kir got nikarim bê te kevne milkê me û erdê me. Ya got em çend sala ma Medîna xwe em hizûrê newînin pir qarişiq e ortax. Got em derbasî Îranê bûn. Nika Îranê, Îrana nika. Erê bavo. Ya wê çaxê ji got sadece Osmanlî heye, Îran heye. Rûsya çarlixê ye. Erê. Vê bölge destê çar ewa da ye. Ku em çûne Îranê Îranê ku em çûn Urmiye Gölü'nün batêsi. Rojavayê Gola Urmiyê. Urmiye. Ku em çûne dora Urmiye wê derê gundekî ha ev hew qeza jî nîn û îlerî ev hew. Ku em çûne wira ku mezinê me xwe re wira navê wê dayîne Qezbîn. Qezbîn. Got em bûne Qezbînlî. Ja me Qezbîn ewî qurbiş kir, ja got Orta Doğu dîsa qarişiq e. Got Orta Doğu qarişiq e, Selçuk hatine, ew hatine, Herzemşahlî hatine, ortalık yanî huzursuz e. Yanî Afganistan de, Hindistanê de hatine got Fars in, Ereb in, ew in got mezinê me got Kal û bavê me mezinê wan e û Dilbas Axa ye. Êla Dilbas jê re digotin, Êla Dilbas Axa ye. Dilbas Axa jî merivekî nandar ye. Nandar ye, nav û deng ye. Dîna Xwedê duê sulala me vira nikare duê ev bike. Duê me ya derbasî Osmaniyê bin ya jî derbasî Ew ê çarlik Rûsyayê bin. Temam baba. Vira Orta Doğu ev e duê huzur tune. Duê 10-15 sala wira man. Ortalık qarışmış bû ya eşîretê din jî hebûn duê. Em bêjin gele eşîretê kurmanca hebûn wira. Got top yekûn Em gi derbasî ewê bûn. Û mezinê me hinek derbasî Tirkiyê bûn. Tirkiye tune. Osmanî. Osmaniye. Got derbas bûn. Yalê Vanê re derbas bûn. Yalê Agiriyê re derbas bûn. Bugünkî. Yani îro ewê wana. Îca got wana ji hatin Osmaniyê Güney Doğê Doğê jî gi Hemîdiye alayne, gi paşa ne. Erê baba. Got paşalara Texesî kir, nehişt ku em derbas bin. Derbas nebû, got mezinekî me, îlerî gelenê me pir nav û deng, got ewa derbas bû, saleke çûn da cê re îxanetî kirin, got terefa Huseyn Paşayê Heyderî, got daweteke gunda dawet kirin, çûne pêşê Edo Begê Azîzî. Pizma me we. He, go Edo Beg sulala xwe ve derbas bû. Go anîn Edo Beg kuştin, sîlaha wî birin dane paşê. Go sîlaha wî qebza wê zêr bû. Sewa wê sîlahê go kuştin. Kuştin. Go mezê me go demekî Osmaniyê de em huzurê nawînin. Go ya ortalık hebû go em git topten wan eşîretê wira. Ku Mîlye, Birûkye, Dilxêrye, Şemsye, ku em neh deh eşîret hene wê bölgê. Ku em gi derbasê Çarlik Rûsyayê bûn. Ku Çarlik Rûsyayê bûn, îja ku heta em gi derbas bûn, roja îroyîn ku Moskova Unîversîtesiyê de Ezîza Cewo heye. Torna Cewo Axayê Êzdî. Torna Cihangîr Axayê Êzdî. Ewa duê wexta eşîratana derbas bûn, jê re gotin eşîretê me gi topten derbas bûye, her kes ser navê bavê xwe derbas dibe. Duê Seydoyî ser navê Seydo derbas dibe. Şemiskî ser navê Şemsê derbas dibe. Dilxêrî ser navê Feqî derbas dibe. Ku em gi derbasî ew bûn, her kes bavê xwe. Artık eşîret ew bû bav bav. Ku bû bav bav. Ku em derbas bûn, ya got çarlix Rûsyasiyê yalê cayê Elegezê got em ji heywancilixê dikin mezê me got. Em kon û ber û heywanê xwe ve derbas bûne. Got em dora Erez cayê Elegezê wê bölgê dane yerleşmiş kirinê. Got em gi yerleşmiş bûn, got em çûn ya got çarlix Rûsyayê. Kurmanc olarak em kurmanc ewê konfederasyona va îdare dikirin. Ku du konfederasyon qurmiş kirin Çarlik Rûsyayê. Milan Konfederasyon û Zîlan Konfederasyon. Ku em jî nav Zîlan Konfederasyonê ne. Meznê me. Bavê me got Feqî ye, Feqî çar kurê wî hene. Çar kurê wî hene. Em ser navê bavê xwe derbas bûn got. Temam. Kî ne zarê Feqî bavo? Ja zarê Feqî mesela ez kurê Hecî Husê be. Husê. Husê kurê Elo ye. Elo kurê ew ye Hesen e. Hesen kurê Bişêr e. Bişar kurê Hesen e. Hesen ji kurê Feqî ye. Kurê Feqî. Temam. Secera me ev. Ev e, ev e. Ku ew bû em ser navê kalkê xwe ew tî hatin. Da me re gotin dil xêrî mala Feqî. Apo can pekî kîngê derbasî valî bûn bavo? Ku helam derbas nebûne Klavye sêçimî bû, go kurapê bavê min bû klavye. Navê wê çi ye? Navê wê jî ew ê Heso, Mihê Heso. Erê. Û Mihê Heso bû klavye. Bû glavye. Go em paşê du sê salê şûnda glave û em derbasî valî bûn. Temam. Goja mezinê me gotin Wan, Bitlîs, Ercîş, Patnos gi boşanmiş bûye, em ê herin wir yêleşmiş bin. Eh, Êrmenî û Êzdî kişiyane çûne. Em ê herinê. Ku em Goçebe va, Çûayî va, ku em hatin çûn derketine pêş Bitlîsê Çûayê Saporê ku pêş Wanê Em qonaxlemîş bûn. Tamam. Ku em ê wira gunda bela bin. Gund gişkî boş e. Boş e. Ku em ev bin wê çaxê kurapekî miş tê dunê. Wê saporê tê. Kurê Mele Hesen wira navê rehmetê Mistefa û wira tê dunê. Ku em ê yêleşmiş bin go Hüseyin Paşayê Heyderî bölga wî ye. Go hat, go ez ê eşîrata Dilxêra mala Feqî ziyaret bikim. Go ziyaret amacê hate nav me. Go meznê me jê re hurmet kirin, ew kirin. Go topûn qe nav we de kesekî kilam heye, kilambêj. He. Kilambêj. Erê. Go me go paşa em xelqê Qafqasyayê ne. Pek nav me de zêde Deng û behsê ewa tune. Em goçebe ne. Erê. E got qe kes tune pêşiya Filîtê min ew bike bira Filît qizmiş bibe dengbêjê xwe re. Got bira qizmiş bibe, qizmiş bibe. Got wele gencekî me az çok me re Distirê. lawikekî me heye az çok me ew dike. E got hema bînin bira du benda jî bêje Yeter ki Filît qizmiş be. Filîtê Axtepe, ez çûme gundê wî ya. Filît dengbêjê wî ye. Dengbêjê wî ye. Dengbêjekî mezin e. Got neyse ew kir, got gencê me anî, gencê me ji da 18, 19 salî, 20 salî negotiye, 20 salî nîne. Got evana rûniştin, got xwe ew kirin, açilişa wê kirin, ew kirin nika dengbêjê bêne hev. Erê. Wê bêne hev di, got Filît got, Filît got, Got dengbêjê me got Filît, em huzûra paşê ne, hinekî dengê xwe seviya wê hinekî ew bigire. Kêm bikire. Kêm bikire. Ha, got Huseyîn Paşa got, kurê min law wele eva te nas dike. Tu viyo nas dikî? Got paşa daweteke nizam kê hew em hatine got kurê min law wele got evî barê te oxrevîş kiriye. Mêrkê te re bêdengê xwe tu ji min kir min kî. Zora te biriye. Got neyse ew kir, got kilam çend hev gotin, got ji bira xelqê gencê Qawqasê bêje. Ew kî ye? Ew jî navê wî Mihemedê Mûsa ye. Erê babucan. Dengbêj Mihemedê Mûsa ye. Da 18 20 salî ye. Erê babucan. Gencek e. Erê babucan. Got evî ew kir, got heywayê heywayê. Got Evdilhemîd Evdil ev va got Evdilmecîdî birîndar e, got Evdilhemîd nav sohbeta jina dernayê. Got paşê got kurê min wele Evdilhemîd zanî ya birê wî birîndar be notanî gurê hirça zivistanê yê em ki bela kirana. Got dijminê min û ema xwarzê min û. Qebûl nake he. Kilamê da got te jê re xayînî kiriye. Got tu xal û xwarzî û te xapandin jê re xayînî kiriye got. Wele got rast e. Got kurê wî ya şûr kişand çû ser. Got eva lawkê Qafqasê îftira davêje. Got na kurê min wele çi dojê giş yêr yêr doje. Helê Filît Virava û ava dolanêva kilama doje. Îja ev gencê Qafqasyayê tendûrekê re dikeve, elegezê re derdikeve, gişkî yêrî yêrinde doje. Wele min çi kiriye rast doje bi qebûl kir. Qebûl dikin. Îja va doyê wî ez ê hespa û şarî, sîlah gişkî we re temî kim, hûn ê min re bine Esker. Du alayê min hene, ez ê üçüncü alayê ji we qurmîş kim. Tamam. Xelqê Kafkasyê ve qurmîş kim. Ew bikin, ez ê we gunda yêrleşmîş kin. Ev ewana gişkî dest min daye. Got mezinê me hev çûn hatin. Ya got nav mezinê me de got birê min Mele Hesen medrese xwendû. Xwenda wî hebû. Xwendina wî hebû. Got nav da tehsîlî û Ew ê din ê ku erê al ewn feqet ew an tune bû. Ku hev çûn hatin ku em vira yêrleşmîş bin em ê bêne qirê. Em ê vira paşeyê me bide ewkirinê qirê ku em vêya qebûl nakin. Ku em qebûl jî nekin jî em mala Heyder Paşa ew ê ku em ê hev kevin Heydera eşîretî, Hesena eşîretî, ku Jirkê eşîretî, îja ku Evana jî axir bölge aşîretî ne. Ku em van re nikarin pençeleşmiş bin. Em ê xwe zayî kin. Ku em ê şûva bizvirin. Ku em ê şûva bizvirin, gotin paşa wele me nav xwe de protokolek çêkir. Erê baba. Erê îlerî geleniyê me Seydoyî, Dilxêrî, Şemiskî, Kevreşî, Êlî bes nav xwe de van mezinê wana protokolek kiriye. Protokolê bira ew gencê me ew feqî bixûne. Feqî bixûne ku yazılı çêye Baxladê. Sa suê îtiraz nebe bên rûyê we de em habûne, we em dane qirê, we nehiştine me bin. Got anî nav xwe de protokolek çêkirin. Got bira protokol ew gencê xizmet dike. Ewa bixwîne. Ya got genc ra ji got kurê min here min re ayranekê wayîne. Dew avdewekê wayîne avdew. Got Feqî Hesen çû yarê kom jê re avdew çêkir anî. Got kurê min min te re got av dew. Tu min got here av qatix min re wayîne. Te çû av qatix anî. Ê got paşa em xelkê Kafkasyayê ne. Sirmûnê me, meşkê me, ewê me tune ne. Em xelkê Kawkasya qatxê heywanê xwe digirin hine av jî tev dikin, hine xwe jî davênê hev dixin tînin. Me do ev tune. Sirsûn. Bi meşka ve çê nakin erê. A go kurê muellet yo axirî got tamam. Go berê tersiyo go gelo tişkî bîne serê min. Go neyse ya bû. Go yê çawe? Go bira bixûne. Got Mele Hesen ewa pisûla hilda, got xwend xwend, got axê de jî got eva ba ew çar pênc eşîret in, em gi dilxêrî ne. Em îro mala feqî mezinê wan in, feqet ev ê jî kurapê me ne. Me gişka îmza kir ke em vira em ê vira terk kin vê topraxê. Em nikarin ev bikin. Got em xelqê Kafkasyayê ne. Welem baskê xwe ve difirin, nuklê xwe ve diçêrin. Em nikarin kesê re olamiyê bikin. Apo can, tu vana dinivîsînî jî heyfa van zanebûna ye yanî ez dibînim tûrikê te tijî ye dêv re ye. Yegenê min, biraziyê min, tu şaredarîk î, tu aqilî yî, tu gencekî heyf û değerlî yî. Nika çalışmaka me heye. Farqînden Kafkasyaya, Kafkasyadan Qarsa. Ha te nivîsiye şükür. Ux. Hazir e, îca eva basxê wê mane. Înşallah en yaxin ewê de nêzîkê em ê vana derxin, bira neslê me û eweliyetê me jî bizanin ke Mezinê me çi kirine, ça derbas bûne. Îjan bêmne ser xwe diartin. Yalnız ez vêya ewtiyê nekim, ev her du gelaviya jî lê du ewledê qîz ketin. Ev her jî nandar û navdar bûn. Erê, kî bûn bavo? Îcar yek Wanê diya Kartallera û bûka Fetî Begê min çû dît. Min ez canlî çûm, min Wanê ziyaret kir, pê re jî xeber da, hesreta mezin a û berê gîdermîş kir. Navê wê çi bû? Navê wê Pêro Xanim bû. Temam. Hecî Pêro. Temam. Hecî Pêro. Sed çend sala emir kir. Maşallah rehma Xwedê lê be. Ya gunda jî qîza Mehê Heso jî Eyşo xanim zêde emir nekir. Min nav dengê wê bîst lê ez min nedîtin. Nedîtin. Ja ew jinapa min navê wê Fata Hesê Xodo Xinisê mala Xodo ew ê ji royê sed meriv nan av dikir. En az pênce meriv jê re dixebitî. Maleke nav û deng û jineke ew û pir nandar û. Min ewan wisa derbas kirin. Îja em bêne ser ewa xwe em ça bûm. Îja ez 1960 1961 de ez hatime Ortaokulê. Ev kurapê min ji me re hatin. Me ma gir zorlinê sixintilî me lîse xelas kir. Lîse xelas kir, îja ew çaye kê lîse xelas kir dikine muelim. Dikine muelim. Îja min got wele ez ê jî bibim. Ê bavê min got te yazix nîne got. Kurê min got heqa ew tî me dîtiye wele hetanî kirasê min jî hest me xwendinê got tu dikarî bixwînî. Hê min got Xwedê ji te razî be helbet ez ê bixwînim. Ez ram çûm Enqerê. Sene 1977 78. 1977 78. 77 78. Ez çûm ra ez ê bibama mühendis. Ez bibim mühendis belkî ekonomiya min ev nebe. Wele ez ê enîsî Akademiya İktisadi Ticari İlimler Akademisi Enqereyê qeyd bibim. Ez qeyd bûm. Ez hem xewitîm hem me xwend. Me xwend. Hevalê min îro da bak Devlet Bahçelî hevalê min î mektebî bû. Wow! Eva Kılıçdaroğlu benden iki devre, du devre bin min de û ewa ayrî. Erê. Ya gele hevalê min ew bûn. Üst düzey görevlerde ew bûn, görevlenmiş bûn. Bavo di dawiya dawîn de şîretê te ji bo gencê niha çi heye? Wele xwendin, xwendin, xwendin. Qewmê xwe, mîletê xwe, ewa xwe bizanime. Ku da hatine, ku da diçin. Em nika mîletekî bê qewm in, gena me de jî îxbarî, muxbirî pir yaygin e. Pir yaygin e. Em gi bela wê dikişînin. Em ewa wê serhevdiya ew ê em dikişînin. Îcar gerek gencê me nika gi hemdolsun bütün dinyayê bela bûne. İnternet bigre diye bir bilgi bankası var. Ya gele olay hene serê min de derbas bûne. Gele olay. Bak min te ra ew ê nego. Ez bûme esker 79'ê 74'ê de Kıbrıs hareketi bû 75'in başında ez çûm esker. Ez çûme Kıbrısê 39 tümenê ez dame ileri hatê Merivekî tanıdixê min nas dike kete dewrê hewdan esker me Pavlo Pavlidiç Köşkü'nün komutanı. Ez bime qumandarê Pavlo Pavlidiç Köşkü. Erê. Ya köşk jî nika jê re duyên Mavî Köşk. Erê. Navê dayîna askerî Çamlibêl askerî gazînosu. Erê va. Ez bûm ewra nihayet sê tarî profesorî hatine Qibrisê. Hatin digerin Qibrisê nas bikin. Hatin meyvanê paşê û gazî bikirin telîmata ku van ewa tu yê 15 roja bigerînî yê dir î çi gezdir ya tir. Me vana ew ke jê re xîzmet kir, ev hersê profesora esir dihatin êvarê dihatin masa min qurbîş dikir xwe re xeber dan mubtela dikirin. Îja ez jî xizmetkarê wan û para û bîrden vana xeber da Yekî hilda go kalkê min sulala min jî go Osmanî re heqa xizmet kir. Go çû 18 sala jî go sulala xwe ve go girî tê de sirgûn ma. Go Osmanî me çi jê re kir gi boş kal û bavê me bigre go em sulala me go mala Xalid bin Velîd qetiyane. Go em torevê Xalid bin Velîd in. Go Xalid bin Velîd da bigre hetanê mîrê mîra. Mîr Bedirxan. da go çi kir go Osmaniyê qîmete gêşmedê. Kî bû ew profesor kî bû? Bise ew profesor sê profesor û Cemal Kutay, profesor Cemal Kutay. Neviyê Mîr Bedirxan e. Eja bi tarîxa wî xwendû. Lîsede tarîxê wî datna xwendinê. Ew ya xeber da min cesaret hilda. Ewana jî pir dertî ew dun, dertlemîş dun. Min got misada we hewe, ez jî pirsekê we pirs dikim. Got bêje. Min got ewa kalkê we. Girî tê de 18 sala sirgûn ma. Got erê erê girî tê de maye. Îca min got girî tê de maye Bedirxan Paşa sulala xwe got gişande girî tê Sultan Abdulazîz. Wir de mehkûm man. Got tabî got ewa kalkê bine. Ya min got ça kalkê te? Le got ewa kalkê min got te çima soyîsmê xwe nedanî te danî kutayê te banya bigota Bedirxanî. Cemal Bedirxanî. Ê got xwerê min law got em nav êgir de çember û got şablonek dawine destê me got bû şablon aşmiyacak. Got me gi telafî dikir got tarîha me jî virre ew tarîha me nivîsiye jî virre. A got ya kalkê bi çû derkete Şamê. Got Şamê de berî wefata xwe yê biçe cumayê. Got Gazî Bedirê kor kir ku Bedir law dengbêj. Got tu yî ku dayî bîra min dernakeve. Got ew ha biroyê kor hat got paşa wele ez î ew im. Got law wele devê înî virra biwe qula înî tirra biwe wele duzna edayî kurê kura got. Got çû qelb krîz derbas kir mir. Niko cenazeyê wî jî ew ye. Emevi Camisi avlusundadır.